Droneka bombekirî bi xaleka pêşmergeyî ve teqiyaye, di encamê de sê pêşmerge birîndar bûyne. Li gor çavkaniyekê ew xala pêşmergeyê li zîkî gundê Bilave bûye, dihî hatiye danan. Her piştî wê droneka dî jî hatiye teqandin, lê li gor zanyariyên Rûdaw ew ê ziyan nebûyne. Eva ku nûke çêbûyî li gundê Bilave ye, ser bi nahiya Dêrelûkê ve li qaza Amêdiyê li parêzgeha Dihûkê. Droneke bombekirî bûye, bi xaleka pêşmergeyê ve teqiyaye, ji ber wê dronê sê pêşmerge birîndar bûyne. Çavkaniyekî li nexweşxaneya Amêdiyê gotiye Tora Medyayî ya Rûdawê, rewşa tendirustiya her sê pêşmergeyan ya cêgir e. Li ser evê mijarê dê çime her ewê navçeyê dîmenan biha veguhêzîn. Dîmen yên demekî beriya niha ne. Diyar e ew xaletê da derdkevîtin ya ku drûn pê ve teqiyay, drûna bombekirî ya ku hatiye teqandin bi xaleka pêşmergeyî ve. Di encamê de sê pêşmerge birîndar bûne, rewşa wan ya baş e. Nayîf li nizîkî cihê bûyerê ye. Hevkarê me dilgel me bîtin zanyariyan dete me. Nayîf ez dihême defter min divêt destpêkê li ser rewşa pêşmergeyan bipirsim. Çawanê ne nûke siheta wan ya baş e û drûn ya kê bûye, li kî ve teqiyaye û bo çi drûn xala pêşmergeyê ve têde teqandin? Şehyan li destpêkê sê pêşmerge gihandîne nexweşxaneya hewarhatina Amêdiyê. Du ji wana birîndar bûyne, saçme berkeftîne. Ew ê dî gotiye serê min êşît. Yani êndê çareserî bo hatîne kirin û ew hatiye rewanekirin bo mal. Wek ew ê dî saçme êk ji wana berpê ketiye êk jî ber tenişta tenişta wê ku rewşa tenduristiya Her dukan cêgîr e û baş e. Ev sajme du sentîm heta du sentîm û nîv e. Li gorî zanyariyên me wergirtîn çûyîne nava leşê wan e lê bi cihên metirsîdar neketîne û hatîne rewanekirin bo Duhokê bo wê çendê ku ew sajme li leşê wan bîne derê. Niha di rêkê de ne ber bi Duhokê li Amêdiyê daye rê. Navê êk ji wan e Serdar Mihemed Selîm xelkê Duhok e. Ew ê dî jî Şehab Ehmed Mihemed e, xelkê Akrê e we di rê de ne ber bi Amêdiyê û rewşa tenduristiya wan baş e û birînên wan yên sacmeyan e. Ev xala pêşmergey ku dikevîte başûrê gundê Balav e, beramber gundî ye. Ciheke yanî em bêjin cihekê hinek bilind e, sergîrekî ye, xaleka nîye li dihî were hêzên pêşmergey çoyne wêrê. Demjimêr derdorên sê piştî nîvro bûye dema ku ev drona bomrêjkirî hatiye bi wê xala pêşmergeyî de peqiye û heta nûke yanî dihête gotin ya pêşmerg ya ya PKK bûye ev drona henê lê heta nûke bi fermî nehatiye piştrastkirin ku ev drone ya PKK bûye lê ev yanî tenê dihête got got ke we ev xale xaleka niye ew navçe gundê Belave Wekû cografya wî dema ku tu li Duhokê diçiye Dêrelokê dikevîte ser rêkê çend gundek in. Gundê Berçê ye, gunde Sergelê ye û piştî Berçê Belavet hê dikevne ser rêka serekî û dikevne bakurê rêkê anku pişta rêkê û pişta van gundan jî yanî hêzên Tirkî hene ku du sal in ev navçeye bûye çeqê milmilaniyet navbera hêzên Tirkiye û Rûsya gerîlayên PKK berdewam Borduwan bord Zanyariyek em tişt min vê bizam tekîdî bêje min du pêşmerge ne. Te gotî duwa birîn hene, birînê saçmeyê ne virêkirîne dihûkê bo neştergeriyê. Tu şê wê bû min tekîd key û armanc girtina xala pêşmerge bûye yan sutfe bûye li wê rê ketîne dirûn. Şehyan beriya niha jî haletê bi vî awayî li sinorê qeza Amêdî hebûne bi taybetî dema ku hêzên pêşmergey viye biçine xalekanî yan jî cihekênî rîdanê hosa dirust bûyne yanî renge bi armancgirtin bîtin yan ku bo wê çendê bîtin ku ev xala serbazî nehête danan. Ji ber ku wekî me gotî navçeyeke serbazî ye, hêzên Tirkî lê hene, hêzên PKK lê hene, hêzên Pêşmergeyê jî lê hene, lê hinek cihan pasewanên sinûrî jî hene anku çar hêzên cudayên serbazî li van navçeyan hene. Berdewam şer û pevçûnên dijwar di navbera Tirkiye û gerîlayên PKK hene. Dronên bombrêjkirî bi rêka çekê biçîk, bi rêka helîkopteran, bi rêka firokeyên dî yên şerker ew navçe dêne bordimankirin û Şer lê dirust dibîtin. Anku berdewam hem. Tirkiye jî xalên xwe yên serbazî zêde dike hem hêzên pêşmergê jî bi taybetî di van du salên derbasbûyî de li wan navçeyan çendîn xalên niyên serbazî danayne û cêgîr bûyne li çend cihekan li vê deverê sinûrê qeza Amêdiyê bi giştî. Tendirustiya Amêdiyê dibêjîtin sê birîndar in, tu dibêjî min du birîndar in, boçî ew sê hisêb dikin li dev te dûne? Şehyan sê kes gihandîne wêrê. Ew kesên ku birîndar bûyn sacme berketîn du kes bûyne. Ev ê dî sacme berneketîne belku ji ber dengê dronê û peqînê yanî hinek karîgerî lê bûye û bi taybetî gotiye serê wî serê wî gotiye serê min êşîtin. Çareserî bo hatiye kirin wekû birîndar nehatiye tomarkirin. Ew ê ku birîndar bûyn Sacme çûye di nav leşê wan de du pêşmerge bûyne, yek ji wan a pêh bûye, ew ê dî jî teniş bûye, birînên wan sivik in we bo derêxistina wan sacmeya hatîne rewanekirin bo Ev xala ku hatiye danan dibêjin yanî bûye, te çi zanyarî li ser wê xalê hene? Li kî ve ye cihê wê û pêşmerge tê de mayne piştî teqîna wê dronê yan ne ji ber ku zanyarî hene dibêjin piştî ku dron teqî yan jî Şer hebûye yê dulayî yanî pêşmergeyan jî teqelê kiriye. Ka bon va zanyariyan piştrast bike bê zehmet. Baş. Şehyan, cihê ev xala serbazî lê hatiye danan ne li ser çiya ye belku li ser girekî ye dikevîte beramberî gundê Belave yanî heta ciheke hatinûçûna xelkî jî li wî cihî heye li dihî were çûyne wêrê xaleke serbaziya niye We ev drona hatî piştî wê droneka dî jî hatiye lê dîrî evê xala serbazî ketiye wekû ev teqê hatiye kirin jî her bo ev drona dî bûye. Yanî çi şerekê wesa dirust nebûye û li gor ew zanyariyên me wergirtîn piştî ku ev drona hatî û peqiye yanî hêzên pêşmerge li wêrê hatîne lê renge di dahatî de biçine wê xala serbazî ji ber ku cihek e bo temînkirin û her wesa hatin û çûna xelkî hêzên pêşmergey viya vê xala serbazî li wî cihî danên da ku xelk bi yanî bê metirsî û bi selamettir bin li wê deverê hatin û çûna xwe bikin. Hîç tiştek zanyariyek li ser wê dronê aşkira bûye, nivîsîneka li ser şêwazê çêkirina wê bombeyê ku bo layanên berpirs diyar bît aşkira bît ya ser bi kîj layanî ve ye û hîç hêzeka emnî li wêrê heye nûke yan jî rewş asayî ye. Şehên heta nûke hîç zanyariyeka fermî nîne. Heta nûke hîç zanyariyeka fermî nîne li ser vê corê dronê we her wesa ka bi dirustahî ya kî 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 layanî jî bûye. Ji kîl rexî ve hatiye. Heta nûke yanî hîrkarî li ser vê dronê nîne zanyariyên Piştrastkirî ji layenên fermî wekû çi em bijîn layenê hikûmî bî yan jî layenê serbazî bîtin li sinûrê qeza Amêdiyê hîç zanyariyek nehatiye belavkirin. Yanî vekolîn li ser dihênekirin li ser vê rîdane durist bûy we niha jî rewşa deverê asayî ye, hatinûçon asayî ye, xelk bi taybetî ev rêka serekî ku hem xelk Çêdibît bihara bo geşta qesta war dewr û bera kirbîtin mexser geştyarêt biyanî jî dîtêne li ser vê rêkê hatin û çûn kirîne. Hatin û çûn asayî ye li ser vê rêkê li gundî jî lê ev rîdane bûye cihê yanî metirsiyê ku ev cihe yanî li hinde nêzîk ev drone bihêtin û bipeqîtin bi piştrastî ji li xelkê deverê ve yanî hezareka zêdetir dihête wergirtin bi Piştî dirustbûna rîdanê Tosa ku ev gunde her hatine dûrpêçkirin yanî di sinûrê gundî de hatinûçûnê gelek neşên bikin. Lê ev xala pêşmerge em bişîn bijîn kêmtir ji du kîlometran dîr bûye li navenda gundê Belave. Lê ev du kîlometre jî bo hatinûçûna xelkî Cihê metirsiyê ne bi taybetî ber bi bakurî û pişta gundî û ber bi çiyayê Metînî ku xelk êkcar neşêtin derbikevîtin ji sinûrê gundî ji ber ku her derketineka xelkê gundî dibîte metirsî li ser giyanê wan şeyan. Eva li pişt me eva çiyayê Metîna ye. Nîşa bidem her li vêrê yanî xalê serbaziyê Tirkiya ne û bordûman heye heta wekû diçe sinûrê Şêla Dizê. Ji ber wê yekê jî xelkê van navçeyan hezareka zêdetir heye bi taybetî piştî dirustbûna bordûman û rîdanê bi vî awayî. Nayif tu jî li gel min bimîne li gel bîneran. Spas bo te û zanyariyên te em dil hêviya pêşhatê nîbîn.